Altı roa bi armanca balkışandına mijarek dijwar hünerê diafrîne. Destdirêjiya seksî. Hunermenda Çînî dibêje ew dema ku li Amerîkayê xwendevana zanîngehê bûye, rûbirûyê destdirêjiya seksî hatiye. Had very unpleasant experience. بۆ من تەجروبەیە gelek nexweş bû, destdirêjiya seksî. Dilê pirsînê de biryar hat dayîn ku delîl tê min. Piştre profesorê min tola xweş min vekir. Ew anniha li navenda Artspace New Havenê hunermend e. Altî hunera xwe bo vê pirsgirêkê bide berçavan bikartîne. Hunera wê de film û vîdeo jî heye, lê pirtir pêkerên sivik çêdike. Altî ji mirovan dixwaze ku li ser kaxizekî tiştekî neeşkereyî binivîsînin û piştra wan dizelixîne ser pêkerên ku çêdike. Ew dibêje bo kesên ku hatine bêdengkirin ev dibe dengdayînek. Listening and having an open mind. Dê tevahiya pirsgirêkin wisa de berê darozandinê, guhdarîkirin gelek giring e. Li Çînê berê mirovan bi gotana ku tu pir hesasî. Wisa hes neke, ev normal e. Pispor dibêjin piraniya xwendevanên biyanî di gilîkirina destdirêjiya seksî de bêdilin. And we know a lot of folks aren't reporting. Em dizanin ku gelek ji wan gilî nakin ji ber ku di xema hindê de ne ku renga bawerî bi wan neyete kirin yan jî ew bixwe bo destdirêjî werin tawanberkirin. Her wiha dibe sedema serekî ku xwendevanên jin gileyî destdirêjiya seksî nakin, di xema hindê de ne ku bersiveka nerênî ji zanîngehê yan sîstema dadweriyê wergirin û rewşa wan li Amerîkayê bêxte metirsiyê da. Raw dibêje beşdarbûna zilaman ya da axaftinan de gelek girîng e. Gender equality is equality about all human beings. Wek heviya jin û mêran, wek heviya mirovanî ye. Ev danîna serweriya yek alî li ser aliyê din nîne. Ez hewl didim ku rêkekê bibînim ku salan pirtir têbgehin, ku ew jî rola xwe bibînin û heke em dixwazin her du alî jî serketî bin, wê demê pêwîst e ku em beşdar bin û divê zalam jî bilez beşdarî vê bibin. Raw dibêje berê kampanya ez jî anko Me Too jin ev qebûl dikirin û tevî vê dijiyan lê ev diguhere. Earlier generations of women, they all decided, were not decided. Nevşên pêşiya me yên jin razî dibûn ji ber ku bawer dikirin ku bo mana wan di jiyanê de tenê ev rêbaz heye. Lê nevşên ciwantir yên jin dest bi diyarkirina nerazîbûna xwe kiriye. Dibêjin em ji vê sîstemê nerazî ne. Sîstem ne baş e. Raw dibêje pêwîst e ku nifşa wê di mijarên dijwar de bi armanca beşdarbûna hemû dengan zorê bide ser sînorên gotarên ku normal xweya dikin û li gor Raw huner bo axaftinên bi vî rengî amûrek mükemmel e.